Evra anîka Mêrenî ye. Li Mêreniyê Ermenî tune bûne. Hondif cîranê me ye, gundkî cîranê Mêreniyê ye yanê li Roavayê Mêreniyê ye. Li wê derê gund nîvî ê misilmana bûye, nîvî jî ev ê fila bûye. Erê, yanî gerçî li memleketê me negotine Ermenî, gotine fila. Erê, yanî Îsewî. Aha. Îcarê ku terqa fila çêdibe, tabî bi dewletê, bi Osmanî, bi miletê wan ji memleket derdixin, çawa dikin. Îcarê navê yekê jî Birayîm bûye li Hondfê, navê bavê wî jî Ovanês. Birayîmê Ovanês. Birayîmê Ezo jî heye, ew jî bav file ye. Ev ya Birayîmê Ovanês. Evana direvin, diçin dikevin çiye pişta Sinê, pişta Bamitnê, pişta Reşanê heta alî Hezanê wan. Wê de diçin, di çiya de dimînin ji bo ku kes wan nekuje, wan neqefêle. Îcarê sê heb bûne dibên, yanî ji devê Birayîm dibê em sê heb bûne. Îcar li wê derê Birçî dimînin, bê nan av dimînin. Palevanê ku genima diçinin, ku gidîşê xwe dikin, êvarê nanê xwe dikine nava gidîşê genim diçine gund. Li ênê kîja gund be ji wan gunda. Evanê çi nanê wan dixwin, rokî di do sê nanê wan dixwin. Êdinê qey gundî tê hay dibin ku hinkî nanê wan dixwin, li nobet digirin li ber gidîşa genim. Û paşê ku wana bi şev diçin dîsa ku nan derxin, gundî berê wan didin bi sîleha bi tivinga. Yek ji wan tê kuştinê. Dimînin di do. Paşê di wan çiyayê de dîsa ji xwe dimînin nêzê gundkî ew hebûne. Bostanê zebeş û petêxa hebûne. Ji xwe diçin nava bostana petêx û zebeşa diçinin. Birayîmê Ovanêz û hevalê xwe. Şeva yek diçin ku zebeşê bişinin ew jî mer di ber lema zebeşê de hebûye. Mer bi destê hevalî wî ve dide. Hevalî wî jî bi pêvedana mer dimire ew jî. Paşê çendekî li wê sa em bêjin dimîne li wê derê yanê bê nan bê av mecbûr dimîne dişunce dibe dibê ez ku de herim. Bi tenê ye jî dibê ez cîkê herim dibê wela ez ê herime xwe bavê me mêreniyê. Mihemedê Hekîm li wê derê heye dibê ez ê herime xwe bavê me mêreniya Mihemedê Hekîm ya bira min bikuje û ya jî bira min hîmaye bike. Wî şeklanê ka bi şev tê wer hasilê keran tê mêreniyê, wê çaxê pêşmêrê gund jî evê mêreniyê Mihemedê Hekîm û Çaçanê birayê xwe, Çaçanê Mîra û Be'riyê Mîra û Hemê mala Nîna û Ehmedê mala Nîna. Evana hanêka pêşmêrê gund bûne. Evî camêrê hanêka tê Mêreniyê bi şev tê tê li derê wan dixe. Neyse dibên ti fileyî yanê milet tebqe fêle tebkuje ti hatî vira dibê ji xwe ez bi zanebûn hatime. Dibê ya min hîmaye bikin ya min bikujin. Kalê me yanê ez navê min Îrfan kurê Seyfedîn, Seyfedîn jî kurê Mihemed a ew Mihemed evî însanê yanê ka hîmaye dike pênc sal di mala Mihemed da dimîne. Yanê dinê memleket jî kes qarşî nabe û camêr ji xwe misilman jî dibe. Kalê me tîne xwişka xwe lê dide merkirinê. Xwişka xwe li dide merkirinê, paşê piştî pênc sala we yaxud heft sala derbas dibe, wî heltîne wî dibe hondifê û milkî wî yê ku ji berê de milkê bav û kalî wî evê wî bîye jî kes li milkî wî jî asê nabe, milkî wî jî tev teslîmî wî dikin. Hîkaya me ya Ermeniya yek jî ku li Mêreniyê ev tişt çêbîye. Û Sebiyê Birayîmê Ovanê jî sebiyê wî navê kurkî wî Qedirî bû, navê kurkî wî jî Seîd bû, çûbû hecê Hecî Seîd. Kurê Qedirî, navê kurê wî navê yekê Ebdulqadir bû, navê yekê Fesîh bû, navê yekê Miherem bû, navê yekê jî Mihemed Şerîf bû, çar kurî bûn. Kalê me bi xwe bi feqîtî hatine vî gundî. Yanî vî gundî gundê şêx û mela ye. Gundê alima ye, gundê weliya ye û gundê mêrxasa ye. Û gundê wan însanê ku berê milet karwanî çûne watine, qaydê qonaxa wan li vî gundî bîye, bi mêvandarî yanî em bêjin mal hebîye, dey heb xweyê qatira tevê em bêjin însanê wan nava zivistanê ji xweyî kirine. Mêranî bi mana hem mêrxas hem bi kêr yanî ji însanan netirsiyane, di do merd bûne.